Aha ot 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 ot. Êrîşa mûşekiya li ser avahiya Konsulxaneya Amerîkiya nû li Hewlêr ziyaneke mezin gihand avahiya Kurdistan 24. Hejmarek ji mûşekên ku hatibûne avêtin li ser Konsulxaneya Amerîkî li nêzîkî avahiya Kurdistan 24 ketibûn. Ti ziyanên canî jê peyda nebûn lê bi hêziya ketina wan mûşekan ziyaneke madiya mezin gihand avahiya dezgehê. Bûyera ketina mûşekan û êrîşa li ser avahiya Konsulxaneya Amerîkî li medya cîhanê deng veda. New York Post belav kiriye ku Konsulxaneya Amerîkî bi mûşekên balîstî hatiye armanckirin û behsa ziyanên ku gihiştîn avahiya Kurdistan 24 jî kiriye. DW a Almanî jî belav kiriye ku hejmarek ji mûşekan li Hewlêr ketine. Ev bûyer di mîdya erebî de jî deng veda. Rûsye Liyewm dîmenên wêraniya di nava Kurdistan 24 ê de belav kirine û nivîsandiye, Mûşekin ji dervey sînor li Hewlêr ketine. Rojnameya Şerq El Ewsat jî dîmenên ziyana ku gihiştî avahiya Kurdistan 24 belav kirine. Di nûçeya xwe de peyama Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî nivîsandiye ku gotibû Hewlêr xwe ji tirsonekan re naçemîne. Amaje bi piştevaniya Kazimî û Sedr jî ji bo Hewlêrê kiriye. El Erebiye jî ji aliyê xwe ve daniye. Mûşek ji Îran hatine avêtin. Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê kiriye armanc. Herwiha amaje bi ziyanên ku gihiştîn avahiya Kurdistan 24 ê jî kiriye. Di daxuyaniyeke fermî de Dezgeha Kurdistan 24 ê ragihand ku xweşbextane di bûyera ketina mûşekan de tu ziyaneke canî negihiştiye karmendan û welatiyên ku li nêzîkî avahiya Kurdistan 24 bûn. Kurdistan 24 bi pencemora xwe ya niştîmanî û netewî nas kiriye û li vir careke din tekezî li wan prensîp û peyama xwe ya pîşeyane dikin ku Kurdistan 24 berdewam pê hatiye naskirin, ew jî gihandina peyam û dengê Kurdistaniyan e. Kurdistan herdem aram û avadan be.